Ji bernameya gundê me merheba. Îro mijara me navçeya Dûxura li ser bajarê Ardaxanê ye. Dûxur ango Posof yek ji navçeyên bajarê Ardaxanê yê Bakurê Kurdistanê ye. Navçe li ser sînorê Gurcistanê ye û bi qasî 80 kîlometre dûrî Ardaxanê ye. Deriyê sînorê Gurcistanê di nav sînorê navçeyê de ye. 47 gund û 17 taxên wê hene. Navçe di aliyê xwezayî dîrokî de navçeya herî balkêş a Ardaxanê ye. Navê navçeyê yê berê bi kurdî Dûxur, bi zimanê gurcî Posov e. Piştî sala 1928an navê wê kirine Posov. Rûerda navçeyê 606 kîlometre kare ye û bilindahiya ji asta behrê 1583 metre ye. Nifûsa navçeyê ji 6805 kesan pêk tê. Navçeya Dûxurê ji du taxan pêk tê. Taxa navendî piraniya navçeyê temsîl dike. Bingeha vê derê du gundên bi navê Dîvrîrî ne. Taxa piçûk a bi navê Doğrular ku navê kevin Jarcûna jêr e, taxa herî piçûk e. Navê Posofê yê herî kevin Potsov ye. Ev nav ji navê Botsoyê xanedana Cakelî ku li herêma Samîtse ji aliyê Kralîçeya Gurcî Tamar ve weke rêveber hatiye peywirdarkirin tê. Botsos hêvî ku di wateya geliyê Botso de ye, bi demê re guheriye û şiklê Potsovî girtiye. Di zimanê kurdî zaraveya kurmancî de ji vê navçeya balkêş re dûxur tê gotin. Peyvên dû û xur hatine ba hev û şiklê dûxur girtiye. Dû û dûman hemwate ne. Xur ango xurî jî di wateya alava agir de ye. Ev jî dide nîşan ku weke gelek cî û warên herêmê Dûxur jî navê xwe ji agir digire. Li welatê me navê bi sedan cîwar hene têkildarî agir in. Yek ji wan jî bajarê Ardaxanê ye. Her çiqas ji navçeyê re Erdaxan bê gotin jî rastî Ardaxan e. Koka nav ar û dax e. Ar agir e, dax jî şewitandin e. Weke mînak di navê çiyayê Araratê ku Girîdax tê gotin de jî peyva dax heye. Girê şewitandî ango çiyayê şewitandî. Di vê mijarê de meriv dikare ev taybetmendiya navên têkildarî agir bi kurdan ve girê bide. Çimkî kurd zarokên agir û rojê ne. Potsovî di çavkaniyên kevin de ne wek qesab e, wekî çem û gelî li ser Ahalşiyê bû. Navê Posofa îroyîn Dîvrîxî ye. Ev nav bi demê re şiklê Duxur, Digur, Dixor girtiye. Di deftera mifasal a sala 1595an a Osmaniyan de weke Dîxvirî Ulya û Dîvxîrî Sulfa navê du gundan derbas dibe. Ev jî dide nîşan ku peyva du û xur tê wateya du gund. Piştî ku Osmanî li herêmê bi cî dibin, navê Potsovî weke Potsev bi kar tînin. Yanî gelek caran nav guheriye. Li navçeya Posofê çemê Posofê heye. Girêdayî vî çemî şaxekî bi navê Çemê Cakî jî heye. Li qeraxê çem bermahiyên keleha bi navê Cakî hene. Di serdema navîn de li herêma Samîtse ev nav navê gelî bûye. Herêma Posofê ku di dîrokê de di nav herêma Tawo de bimîne, di serdema navîn de di nav sînorê Kraliyeta Gurcî de bû. Keleha herî girîng a herêmê Keleha Kivelî di sala 914an de bi êrîşa Ereban re rûbirû maye. Eznawirê Gurcî Mîkel Gabronî di parastina kelehê de hatiye kuştin. Piştî kuştina wî ji aliyê Dêra Gurcistanê ve weke ezîz hatiye qebûlkirin. Keleha Kivelî ya li gundê Kivelî di sala 1080 de bû şahîdê şerê navbera Selçûkî û Gurciyan. Di ev şerê ku weke şerê Keleha Kivelî tê zanîn de Selçûkî bi ser dikevin. Piştî vî şerê ku weke serdema Dîdî Tîrkoba tê zanîn de Selçûkiyên mezin Tawo Klarcetî bi tevahî dagir dikin û daketin beravên Behra Reş. Piştî şikestina Kraliyeta Gurcistanê herêma ku weke Samîtse û Satabago tê zanîn kete nav sînorê rêveberiya Prensiya Silaleya Cakelî. Di vê serdemê de Keleha Cakî ku ji aliyê çepê çemê Posofê li gundê Sakîre ye navenda herî girîng a li herêmê bû. Navê Silaleya Cakelî jî ji vê kelehê tê. Keşîşxaneya Metraniya Tsurskabî jî li vir bû. Hetanî Hervîsiyê ku geliyê Potsovê jî digire nav xwe, di sedsala şanzdan de di nav 13 metranan de di dora şeşan de ciyê xwe digirt. Herêma Posofê demekî dirêj di bin rêveberiya Osmaniyan de me û şûnda di sala 1877an de di şerê Ûris de kete destê Ûris. Wê çaxê weke navçe li ser sencaxa Ardaxanê bû. Li gor tespîtên sala 1886an. Çar nahiye û 53 gundê wê hebûn. Di qeydên Ûrûs de du gundên Dîxwirî yên jêr û jor weke gundekî bi navê Digur hatiye qeydkirin. Li gor tespîta sala 1595 an ku gava meriv dide ber hev xuya dike ku avakariya demografîk bi tevahî guheriye. Li herêmê çandiniya genim, ce, gariz, şilêl, nefel û mêşingiviyê tê kirin. Ji bilî vana di demên berê de xwedîkirina mêşinan û berazan jî hebû. Derdora navçeyê cî bi cî bi çiyayên zêdetirî 3000 metreyan bilindtir pêçandiye. Nîverastên navçeyê bi herikîna avên çem û rûbarokên ji van çiyayan bi gelî û mesîlên kûr hatine veqetîn. Ev geliyên ku ji rojhilat ber bi rojava ve dirêj dibin, raqima wan hetanî 1200 metreyî dadikeve. Li başûrê navçeyê çiyayê Ilîgar, li rojavayê başûr çiyayê Arsiyan û çiyayê Cinan cî bi cî bilindayiya wan digî asta 3000 metre zêdetir. Çemê Posofê ku yek ji çemên herî navdarê herêmê ye, jêderkên wê ji van çiyayan dertên. Çemê ku li rojava ber bi rojhilat ve diherike, Sînorê Gurcistanê çêdike û dikeve nav sînorê Gurcistanê. Di nav sînorê Gurcistanê de bi çemê kûr re dibe yek û dikeve Behra Hezarê. Li navçeyê gelek gol û golçikên biçûk mezin jî hene ku di nav wan de ya herî navdar gola masiyan e. Di vê golê de masiyên pelsor hene ku tê de têne xwedîkirin. Avhewaya navçeyê bi giştî avhewaya Behra Reş de ye. Di her demsalê de li herêmê barîn pêkan e. Li deverên bilind û zozanên mêrgên weke yên Çiyayê Alpê ku li Fransa, Swîsre, Almanya û Bakurê Îtalyayê ye hene. Navçeya Posofê di aliyê rûberka riwekî de xwedî dewlemendî ye. Di piraniya salê de herêm di aliyê riwekan de hêşîn e. Ev jî têkildarî taybetmendiyên şiklê erdnîgariya herêmî ye. Li navçeyê û hawirdorê mêşên hingiv ên di dinyayê de ji çar irqî yên mêşên Kafkasî ne hene. Navenda genê van mêşan Posof e. Li Posofê bi tevahî 4500 adet mêşên kolonî hene û ji vana 2000 heb kuwarên berê ne. Ji ber ku herêm ji aliyê floraya çîçekan ve dewlemend e hingivê vê derê bêtir bi qalîte ye. Li mêrg û merayên navçeyê nefel, nefela sêpel, gonî, gezika direwîn, Talîşk û gelek gul û guldankên ji bo qelîteya hingiv zêde bikin hene. Li tevahiya herêmê eraziya çandinî û ajotinê zêdetirî 12000 hektaran e. Li Posofê çandiniya gilgil, genim, fesûle, kartol, ce, gûz, êrûg, hirmî û fîşneyan tê kirin. 25% herêm daristanî ye. Taybetmendiyeke din a navçeyê jî li tevahiya gundan seyrangehên ji bo şahiyan hene. Hema hema her salê şahiya stranan, roja aşûrê û şahiya keyandina dew têne lidarxistin. Li navçeyê û gundên wê gelek ciyên ji bo serlêdanê hene. Gola Papola, Gola Masiyan, Gola Hûrgeşan, Gola Reş, Gola Tîkas, Zozan û Şelaleya Sûskabê, Zozanên Urama, Şelaleya Enîko, Gola Ayaz, Şikeftên Arela, Zozanên Dûxurê, Gola Xwînî û Geliyê Xiram. Li Geliyê Xiram bizmûlîgên keviran hene ku bi tirkî dibêjin perî bacaları. Di nav sînorê Posofê de gelek kelehên dîrokî û kevnar hene. Keleha Xuma, Keleha Ciwantêl, Keleha Caqsû, Keleha Kivelî, Keleha Çançaxî, Keleha Kevin, Keleha Mere, Keleha Xabana û Keleha Dodopal. Belê temaşevanên hêja, me ji we re navçeya Posof ango Dûxura Ardaxanê danasîn. Hefteya bê em ê behsa navçeyekî din bikin. Hetanî wê çaxê dem baş.